Hevalem ser navê Qurêba Sadî şêstî duyemîn xêratina hemû hevala dikîn. Berê ku em dest bi daxuyaniyê xwe bikin di kesayeta hemû şehîdan de em hemû hevalan vedixwin deqegî rêzgirtin. Şehîd Rêberê Tevgişîna me ne. Ji bo çapemenî û raya giştî. Cîhan bi giştî şahidiyê ji gav û pêvajoyekî dîrokî re dike. Em bi giştî di pêvajoyek giring û aloz re derbas dibin. Cîhana ku em tê de dijîn, di nava şerekî giring de ye, giring de ye ku em jê re dibêjin şerê cîhanê yê sêyemîn. Hêzên desthilatdar ji bo berjewendiyê xwe û berfirehkirina sinûrên dewletê xwe şerekî topyekûn didin meşandin. Rojhilata Navîn de dewletên netewdewlet ji demê re nabin bersiv û bi xwe re şer û aloziyan kûrtir dikin. Bê guman piştî banga 27 Sibatê ya Aştî û Civaka Demokratîk hemû dek û dolabên hêzên desthilatdar vala hatin derxistin. Ji bo bi pêvajoya aştî û demokrasiyê bi serkeftî bi encam bibe ji aliyê Rêbertî ûTevgera Azadiyê ve gavên bi bawer hatin avêtin. Lê hikûmeta AKP'ê ji bo berjewendiyên xwe hîn bi awayekî rast û dirust nêzîkî pêvajoyê nebûye. Ji ber ku ew baş dizanin pêvajo bi serkeftî bi encam bibe û Tirkiyeyekî demokratîk ji nû ve bê avakirin, bê guman dê dawî li desthilata AKP'ê bê. Komîsyona ku nû hatiye avakirin ku hatiye avakirin li gorî rastiya pêvajoyê nêzîkî pirsgirêkê nabe. Pêwîst e komîsyon Rêber Apo muhatabê yekem bibîne û berdewam hevdîtin bên kirin. Di heman demê de Rêbertî bi parêzerên xwe re hevdîtinan bike. Deriyê Îmralî ji bo kesên demokrat, hiqûqnas û rewşenbîran bên vekirin. Ew kes ew kes bikaribin hevdîtinan li gel Rêbertî bikin. Şert û mercên hiqûqî ji bo pêvajoyê bên afirandin, pêvajo bi qanûnî bê misûgerkirin. Bê guman em wek gelê wargehê ji pêvajoya ku dimeşe nequtin. Erênî û nerênî pêvajoya pêvajo wargehê bandor dike. Ev dorpêç û ambargoya ku ji aliyê hikûmeta navendiya Iraqê ve tê meşandin, dixwaze wargeha ku heya îro bi îrade, nirx û rêbertiya xwe ve girêdayî bê îrade bike, tengav bike û bide belavkirin. Di vê demê de tê zanîn ku ev embargo li ser daxwaza Tirkiyê hatiye pêkanîn. Bê guman heyîna gelê Kurd a ku bi hezaran sal e dihat înkarkirin û asîmlekirin, bi saya Rêbertî û Têkoşîna Azadiyê heyîna gelê Kurd hatiye qebûlkirin û pêvajoya ku Rêbertî dayî destpêkirin ji aliyê hemû cîhanê ve tê şopandin. Ji bo wê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û Kurdistanek azad ji bo gelê Kurd û şervanên azadiyê re ya ku bê bidestxistin e. Heya azadiya Rêber Apo ya fîzîkî neyê bidestxistin, çalakiyên me wê cûr bi cûr bidomin. Em soza bilindkirina tekoşîn û çalakiyên xwe didin. Heya azadiya Rêber Apo neyê misûgerkirin, çalakiyên me û tekoşîna me wê bidome. Bijî Serok Apo. Serok Apo bijî Serok Apo Bijî berxwedana İmralî Bijî berxwedana İmralî Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî.